Bismillahirrahmanirrahim. Ey dewlet PKK û HDP. Hûn her du teref jî hûn taxût in. Yanî li ser erda Allah Teala we heddê xwe derbas kiriye. Hûn qanûnê Allah Teala qebûl nakin û dijî qanûnê Allah Teala, zidî qanûnê Allah Teala we ji xwe re qanûn û nîzam û sîstem we danîna. Layîqliq, demokrasî, ilmanî, komunîzm, sosyalîzm. Ev rêbazê we xelet e. Ey dewlet, tu dibê ez mafdar im heqlî me. Ey PKK, HDP, hûn dibê em mafdar in, em heqlî ne. Li gorî rêbaza we, dînê we, qanûna we, ji bo ku hûn bigihine armanc û xaya xwe her rê ji we re meşrû e. Dînê demokrasiyê û layîqliqê weke lastîkê bi kûdê ve were kişandin, tê kişandin. Di rêbaza Îslamê de got xaniyekî de, di gemiyekê de neh însanê sûcdar hebin, yanî ê ku kuştin heq kiribin, lê di nav wa de yekî tenê masûm hebe ser xatirê wî yekî û nikarin wî xanî bişewtênin, hilweşênin û wê gemiyê hûn xerq bikin û hûn bin av bikin. Di rêbaza Îslamê de ev e. Lê di rêbaza we de ku neh sûcdar hebin, yanî neh masûm jî hebin, neh masûm ne neh sûcdar, neh masûm jî hebin, lê yekî tenê li gorî we sûcdar hebe, ew jî sûcdarê li gorî we. Ne ku bi rastî jî sûcdar e. Yekî tenê li gorî we sûcdar hebe, hûn ser xatirê wî yekê sûcdarê li cem xwe û neh masûmî hûn telef dikin, hûn dikujin. Ew wî xanî hûn dihilweşênin û wê gemiyê hûn xerq dikin, hûn bin av dikin. Ev rêbaza we ne ti rêbaz e. Bi sebeb vê rêbaza we bi sedhezara însan hate kuştin. Ser xatirê çi? Dewletê got ji bo ku ez dewleta xwe qayîm bikim, pkk û HDP'ê goyê ku em ê dewleta Kurdistanê ava bikin. Ne we di Kurdistanê ava kir û ne we dewlet ser piya hişt. Dewletê ey dewletê yanî tu te xwe diparêzê na. Te bi sedhezara esker û polîsê xwe û miletê xwe te kuşt. Tu bûyî sebebê kuştina wî. Ey pkk bi sedhezara Miletê xwe ê Kurd goye te goye ji bo Kurda xebatê dikim bi sedhezara Kurd te kuştin. Dev ji vê rêbaza xwe berdin. Xwîna yek masûmekî hêjayê bi sed Kurdistan û Turkistan e. Bila sed Kurdistan û sed Turkistan fidayê yek xwîna masûmekî bin.